Arvan çêkir. Min 10 qalib zibdê xistênê, 5 qedeh zeyt min xistê, min 10 vanîla û 10 kumboder min xistênê. Hinek mastê xwe û şekirê xwe ya hinek şekir bi avê dihilînin ê min bi mast ez her sal ez çê dikim. Yani hinek tema yê nizam cuda ye ji bo min tê. Şekir 15 kîlo 15 qedeh şekir min xistênê. 10 qedeh mast min xistênê min şekir pê hiland û min pê hevîrê xwe stira. Destpêkê wexta ku bi arvan be tu xiradê xwe yê zuha gişkî li nav dixînî tu li hev dixî. Tu piştre tu zeyta xwe berdidî nav û tu rûnê xwe jî berdidî û tu piştre dema tu gişkî difirkînî tu li hev dixî. Giş hev dî arvan û rûn hev dî tu mastê xwe û şekirê xwe îca tu xweşik tu dixî nav tu distirê. Kulînçê Îdê çandek in di nav me de. Yanî çanda bav û kalan e em naxwazin ew çanda winda bibe. Ji bo wê yanî her ku di rojiyê de rojî berve dawî de dibe her kes ji cem xwe de kulînçê Îdê çê dike. Piranî niha hazir derketine ema yanî her kes hazir bikirê ew çanda jî di nav me de wenda dibe. Bera rojekê me re westa bibe lê bera me re çanda xwe wenda neke. Kulînçe min ji dayika xwe ez elimîm çawa ez çêkim. Dema em biçûk bûn dayika min çêdikirin tê bîra min wê demê me niha 10 kîlo arvan çêkir wana 40 kîlo 50 kîlo arvan çêdikirin rojê roj û şevekê çêkirina kulînça berdewam dikir. Ji bo wê her kes heval wê çaxê dost cîran nas dihatin her kes dihat ji cem xwe de dihat dibû alîkar. Digotin mesela îro li taxê mala filan kes Kulînça çêdike. Her kes diçû bi wan re yardim dikir. Em jî naxwazin wê çanda bav û kalan wenda bikin, çanda dayika bile em wenda bikin. Ji bo wê em hîn heta niha em berdewam dikin. Sal bi sal em kulînçê Îdê çêdikin.